Serokê me ev heqê he qebûl nekiribi ya Rabbel Alemin bona xatirê vê ezana mubarek tu wan ceza bike bi dunya û axiretê de. Ez Hikmet Encûma bavê Newzet Encûma em xwedanê 34 şehîdî me Robistê me. Ev 9 salî me derbas bîn. Hingî berî me dimêne televîzyon û dimêne filone çi kes nehat girtin. Newzet Encû 19 dikeve bîstê lîsa mazînî bû. Lîsa sor. Doxuziyo me ew e, ev însanana bên cizo kirin, ev însanî vin qetlîamana kirîn, biçin ew jî biçin hefsê ve. Çimûnî în me çi nekirîn, her yekê 20 sala ditê, î şeş sala ditê, î 40 sala ditê, î mehbata ditê. Ji ber çi wi qetlîam û 34 însanî me kirî çimûnê ew nayê cizo kirin, çimûnê êk wî jî nakit hefsê ve. Çunki ew xwe ye. Çunki ew xwe ye hemî tişt di destî wi de ne. Hema rojek dê êtin ew jî tê kevit hindê wi eynî ku ku li me kirîn dê eynî wi li wî ji kin. Em çi bêjîn em wastayî ne. Biçikên me guneh bî, bi cih bî. Xwedê heke bol mozê tiştekî neyno ve em bixwîn. Em me naşem pê xwe pê xweyî bikîn. Ê mezin ev e. Dişê movîn doğum günü û vî de 18 salî û xelas bî. Hegane te çi qila mîşkîn gite çi bikin. Şey weyne. Çi piştî em zorê gona çey me adalet bi me xweşê bi me keyfê bi. Çiş nexweşê çêno bi bi deyê hefsî û î nexweşê vekit. Me ew dibit. Biçiyo me dîtî êdî em ji xwe nebînî Êzidî jî nebîn. Gel acîgî mezin e, gel çi cij bîro me naçin. Me biçikî xweş rihê xwe xweştir bîn. Xwedê piştî kurê min zalimê min ji qeterê zikî heve ziyaretê wî ye. Kurê min 23 salî ve ew ji şawetî ke ew ji xwe heve. Hev ne hem şeş ziyaret în mala me ne. Cî mezin Xwedê mezin eve vê hege poyna me xwe me ji xêre wet xwe. Eve çi biçikî me heme hî ez çilek. Me adalet dibe, me xweş dibe, bi dey nexweş veke. Çi Müslüman nekevin beloy, nexweş dibe. Me keyf dibe. Ya çiyê çiyê may petere. Çîre pê vela derî barış veke, pê xweş veke. Wij dayî gune ninde gerî ninde biçikî on biçik. Ne boş hêsa diçin. Li me biçikî xwe kevin bile tavsi ve hem hacı çevin gerişmo. Gune evîn heme her suhê çoya rencî vîn biçik vîn. Hege çevin dibîdin moze tên û ma deva terbe ol me xwe. Em çi xwe.